Duh salvegera Şehîd Şêxmûs Qehreman ku roja şazdehê heyva çar sala 1986 an bi destê xedr û xiyanetê hatibû kuştin, bi yekem siyasetmedar bû di nava Kurdên Sûriyê hat terorkirin. Şêxmûs Yehya Qehreman ji dayikbûyê sala 1962 an yê gundê Tebkê li devera Dêrikê bû û ji malbateka cotyar sade bû û ji destpêka xortaniya xwe de tevlî rêzên Partiya Çepa Kurd li Sûriyê bû ya ku niha mîna beşek ye ji Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. PKK di destpêka hatina wê ji bo Sûriyê nêzîkbûna hizrî ya partiyên çepên Kurdî ji bo xwe bi kar anî û mîna gefekî ji partiyên tevgera Kurdî li Sûriyê re bû. Sala 1985 an PKK gef li hevalên Partiya Çep li cihê ahengê Newrozê ku nêzîkî gundê Tebkê ye û bi navê Girê Spî tê naskirin xwar. Lê endamên partiyên Kurdî man pêkirê cihê ahengê û roja Newrozê hevalên partiyên Kurdî çûn cihê ahengê lê hevalên PKK neçûn cihê ahengê û man ser gefan xwe. Heta şeva şazdehê Gulana sala 1986 an hat. Êdî grûpek nenas çûn ser mala Şehîd Şêxmûs û bi pîlanekî ew ji mal derxistin û birin. Êdî guleyek di rûyê wî de teqandin û rejîma Sûriyê xwestin tometê bixe stoyê hevalên Partiya Çep û Tevgera Kurdî bi xwe de, lê hevalên partiyê li dadgehê bi belgeyan xwe rêzgar kirin û piştre mîna dîdevanan li dadgehê amade bûn. Lewma rejîma Sûriyê neçar bû du dadweran ji eslê sêyan bigore da ku tometên li dijî nenasan tomar bike û êdî doseya terorkirina wî li dijî nenasan hate qeydkirin. Dezgeha Şehîdên Kurdistana Sûriya bi ser Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve mîna şehîdekî partiyê danîn. Piştî şehîdbûna Şêxmûs êdî koma filiklorî ya partiyê navê xwe guherî û kire koma Şêxo ya filiklorî û hemî Newroza beşdarî di ahengê Newrozê li Girê Spî bi navê Koma Şêxo kir.